Guhdarên Hêvî FM Slav û rêz. Di xeleka me ya îro ji koşeya peyvên bê sînor em ê li ser zarava El Kota biaxivin. El Kota sîstemeke ku pareke taybet û sînorkirî didê beşna ji civakê ta ku bikarin nûnerê xwe bigihînin encûmenê heyî li deverê. Ev gotin hatiye ji gotina îngilîzî quota ya ku tê bi wateya par ango hisa û bi taybet ev sîstem tê bi wateya dan û taybetkirina hin ciyan di encûmenê de ji ber jinan. Dîroka vê sîstemê. Ev sîstem di vegerê zaravê ango mustelehê karê pozîtîv, affirmative action, yê ku cara pêşî diyar bû li Emrîka ya ku hin grûp tê de hebûn bê bar ji aliyê hikûmetê û ji aliyê şerîkatên taybet ve da ku bên tawîdkirin û bi taybet kesên reş. Û yê ku pêşî ev sîstem bi kar anî, Serokê Emrîkî Kennedy di sala 1961 de û piştre Johnson di programa wî ya ku beşek bû ji şerê wî dijî xêzaniyê û feqîriyê di pêşiya sala 1965 de va kesan daxwaz kir ku parek ango nisbek taybet ji ber xwendekarên reş bên nîşankirin di zanîngehê de û piştre tevgera jinan jî daxwaza wek vê parê kir Û ev sîstem derbasî gelek welatê dî bû ji ber ku beşên ji civakên wan hebûn ku bê par bûn ji mafan. Têbîniyên li dijî sîstema kota. Gelek têbînî li dijî sîstema kota tê gotin, wek yek ev para sînorkirî tê wek temyîzekî dijî mêran û dijî jinan û ramana nûnertiyê rast bi cî nayînê. Du, ev kota dihêlê encûmenek nexweyê kefaet derkevin. Sê, jinên bi riya vê yaseyê tên hilbijartin, Rêz û hurmeta wan nayên girtin û bê silta û failî dimînin di encûmenê de. Çar, Ev kota li dijî azadiya kesa ye di hilbijartinê de. Şeş, Di dema ku ev hejmar gerek bibe hejmara kêm û pir bibe piraniya caran dibe hejmara dawî. Heft, Li ser vê hejmarê jin li dijî hev kar dikin ji bedêla ku ji bo jinan û mafê wan kar bikin. Heşt, Ev sîstem jinan dihildê jor bi rengekî siyasî û li ser qanûnê re. Neh, ev sîstem rê nade çareseriya pirsgirêkên temîzî û kêmaniya têgihiştinê. Tîvîniyê li aliyê sîstema kota. Yek, ev sîstem rê didê hinek tewazin di navbera jin û mêran de. Du, ev sîstem rê digirê li pêşiya partiyên muhafiz û yên li dijî hin beşên civakê û dihêlê partiyên siyasî bigerin li jinên jîr ji ber nûnertiya wan bikin. Sê jinên bi ser dikevin dibin wek nimûnekî li pêşiya jinên din û wan xurt dikin. Çar ev nûnertiya jinan hin bi hin dikarê hin yase û qanûnê ku li dijî wan biguhorin. Pênc ev sîstem dihêlê ku kesê hilbijartinê dikin bikarin hem jinan û hem mêran hilbijêrin.